Dema xweş hevalê hêja û delal, heware Serbest Çaçan li ser kanala muzîkê û resman. Ev parça vîdeo min xwest çêkim ji ber ku gelek hevalê min li ser Facebooka xort in pirsê ji min dikin gelo tembûr çi ye, bexleme çi ye, biziq çi ye, mendolîn çi ye, ûd çi ye. Hinek jê yanî navê wa dizanin. Gelek jê kêfa we ji tembûrê tê dixwazin mesela ji xwe tembûrê lêxin lê ji min re dibêjin biziq. Hum? Wextê ez ji wan dibêjim bexlemeya tembûr dibê welleh em nizanin. Em bes ji bo em tehlîmê dizanin kêfa me jê re tê. Tab okê. Çi kesê ku navê wan nizanibê ev vê parça biçûk de ez ê ji wan re yanî aleta pêşî hewe bikim û navê wan çi ne ji bo hûn jî gotî kesê ku nizanibê ta kesê ku zanibê ser serê min kesê ku nizanibê ji bo ji xwe re fikrekî li ser bibê ino ka çi ferqa aleta ye û çawa ne gelo çawa ne. Ez ê li vir baxlemekî şanî hewa bikim. Bexleme. Bexleme kine. Darekê xwe kine. Mezi? Bostek nabê di bost. Ev bêhtir Tirk lê dixin. Şiyar Agirî ser lê xistiye ser bexlemeyê. Bexlemeyê xweş e. Arif Sal Baglamê dê. Elmuhim eglebê stranê Tirkî û Kurmanciya meqamê Kurd wanay hezîn li ser Baglamê xweş in. Tamam? Îzan Baglame, Baglame zendeyê Kurd e. Lêxistina wê ser hev re ye. Pişra inşallah demê pêş de jî ez ê parçe vîdeo çêkim. Çawa meqamat li ser bexlemê çi ne, ser tembûrê çi ne, ser bizqê çi ne, ser çi aletê ku li cih me hebe ku em karibin ji hewe re şerh bikin û ka çawa tên lêxistin. Ev bexleme ye. Nefsa tembûrê taban sindoqê wan yanî cana meztir in, cana biçûktir in, cana wesat in hesab şerîka ku dizane yanî. Tamam feqet ferqa wê û zendeyê kurt e û heftêl e ha. Taban tembûrê niha jî bûne heftêl lê usûlê wan berê çar têl bûn yanî dol banî bûn dol xwarê bûn lê niha kirine yanî tembûr û bexleme kirine wekî hev. Gelek jî çi dikin tembûra wan dirêj e qefîsê didine vê dê dibe bexleme. Fikrek hawa ne. Bexleme dengê tûjtir e ji tembûrê. Ez niha tembûrêkî jî şanî hewa bikim. Ava tembûre. Zendeyê dirêjtir e. Bostek, du bost û nîv. Tamam. Îşê reng pê tune, îşê sandoqê pê tune, îşê mifta pê tune. Heta têl jî ev jî kirine heft. Ev jî bi rengê bexlemê miho dikare lêxê. Bes bêje çi dikin? Hal vê dê. Qefisa xwe dênê ji vir pê de bû bexleme, bû bostek û nîv. Wek çîroka min niha gotî. Tamam. Îzen îşê sandoqê pê tune, îşê reng pê tune, îşê perda pê tune. Feqet zendê wê kurttir e, elematê wê kêmtir in û tembûr mecala te heye tu tê de herê werî. Bes di bernameyê de kine mecala te kine yanî yan heta ino elemet ne kamil e. Diçê meselen heta bi Fa cewab hinek ji tembûra hene jî diçin sol jî lê bexleme naçe. Tamam. Îzan haf tembûre zendeyê dirêj e. Tamam. Li ser tembûrê mirov dikare stranê tembûrê jî lêxe stranê bexlemê jî lêxe. Bes bexleme piçikî mehsûr e. Terîqa esfabê ji banî heta xwarê û kewnê niha kirina wekî bexlemê dikare herî banî were xwarê jî. Lê li ser bexlemê tenê herî banî were xwarê. Ti herê were astengiyê hene alemet ne kamil in. Ev tembûr bû me şanî hewe jî kir. Îzan ya zendeyê kurt bexleme bû ya zendeyê dirêj tembûr bû. Niha me werin bizqê. Biziq kulliyê ne nefsa wan e. Ew nake zend belkî wek wan were. Mifte wek wan na miftê van hesin in. Zed in hûn dilahizin sandoqa wê nîvî yanî nis daîre ye. Binê wê tir baydawî bû. Tamam? Wekî hûn dibînin. Ev jî çartêl hene, şeştêl hene heseb. Heta biziq ji tembûrê jî 2.5 Elametkî dirêjtir e. Exlebê tembûrê heta fa cewab in, ev ya heta sol cewab e. Ha ev biziq e. Biziq wecihê wê navekiriye. Belê me tembûr û bexleme exlebê wan li vir vekirî ne yan jî modela nih li vir vekirî ne. Bêne me biziq pîşe xwe re vekiriye. Û ev qeta hesin jî pê yanî biziq çikê bilê bêhtir guhê xwe dayîn de û ser şewilîne yanî. Îdafat lê zêde kirine. Îzen bexleme û tembûr û eva biziq jî. Biziq mesela stranê erebî tê lêxistin. Tembûr şehîd Serhed ser lê dixist. Şivan Perwer ser lê xistiye. Bêjme hewa gelek hunermend e. Biziq rehmetî Hemed Şêxo lê de hunermendê nemir û Seîd Yûsif, Seîd Gavarî, Zubêr Saleh û teban ev ya mesela em dijê dibêjin bisqa erebî keno şolê Helebê ye, şolê Bayem Siker e. Nefsa vê bisqa kurmancî heye. Bisqa kurmancî pîşiya wê leke, zendê hemî leke kehrubaî ye. Evaha min kire kehrubaî, ew xwe ne kehrubaî bû. Benê me êdî tir kehrubaî ne, kamîreten lekin. Ya şolê reqsa kurmancî ne. Şolê dawatan. Ev ha şolê umsiyatan, şolê mesela Azar Hebîb, Feyrûziyat, Umûrê wilo, kurmancî jî wek me gotî gelek stranê me li ser hene. Ev jî bisqa erebî. Ha ev e ku jê dibêjin biziq. Gelek jî jê me re dibêjin ka gelo biziq cin te he piştî ku sûrete jê bişên dibêjin min re eva han. Ev tembûr e, ev bexleme, ev ew in. Xem nakê gotî Gelek jê va umûra nizanin. Taban ne gelek jî. Heçiya ku nizanê ev parça vîdeo min ji war çêkiriye. Û va ewd jî ji bo ku alet tercüme muteweffir haliyen ha ev in. Ewd jî me ewdî jî şanî hewa bikin. Ewd jî marûf e. Zendê wê ya do bostek e. Tamam? Û sandoqayê mezin e, marûf e. Xelas ûd navê hefz bikin. Ûd marûf e. Teqrîben nefsê mebde'ê bizqê ye, bes bije bizq. Ev kiçiktir e, sandoqa wê kiçiktir e û zendê wê dirêjtir e. Û ev ya dibin hesin. Îzen ev ûd, ev bizqa erebî. Taban ûd kurmancî jî şolê Ayaz Yusuf, Tehsîn Taha, Mehmûd Ezîz Şakir gelek hunermendê me ji ser ûdê lê xistin stranê ûdê gelek xweş in. Û eglebê we sinaa ya Iraqî ne ya Tirkî ye. Tirkî vê tarî Xweş derketine lê marûf bûnî Misrî yanî yê erebî xweş in bi şekl am yanî Misrî be Iraqî be Filistînî be Şamî be Xelîcî Xelîcî gelek îstixdam dikin û wek me gotî jî bexleme hava zendê wê kine taban tira xwe baş e bes û zendê wê gor tambûrê kine tamam ava tambûr bû jî. Ava tembûra xuya ye. Zendê wê dirêjtir e. Û haliyên ev cime taban heye mendolîn piçûktir e. Yanî ji bexlemê jî piçûktir e. Ha wilo ye. Koda wê jî piçûktir e. Haliyên cime nînin lê ku demê pêş de me îna zî şanî hewa bikim. Carna jî zarok jî taban tembûrê zarokan jî hene. Tembûrê piçûk in, zarok xwe ser dianîn û hene nefsê wan mendolîn jî hene. Asifê mihteref ser mendolîn erê piçûk in bes sewta wê gelekî zelal e xweş e. Eglebê wa tirk istihdam cim kurda piçikî kêm e. Ev bû tişta ku min karî ji we re piçikî behsa tembûra kesê ku nizanibe. Em em rêzê ji kesê ku zane re dikin lê gelek jê mesela feqîre tê de winda dibin gelek alet in. Tevlî inu ne gelekin jî kanûn mesela ne qanûn û der û tiştê wana hê me neayne. Halîn tiştê cim e ev ê habûn. Û inşallah wek me gotî demê pêş de her aletekê û meqamatê wa derê wan me bidin û çi pirsê we carê hebin inşallah me pirsyara we bidin.